Bi kameraya dronê hundirê çiyayê volkanî hate kişandin. Li fezayê bi panêlan enerjiya rojê hate bidestxistin. Ji bo keşifkirina fezayiyan alavek hate çêkirin. SpaceX'e mûşeka Falcon nehê şande fezayê. Teleskoba fezayê galaksiyeke li hevpêçayî qeyd kir. Dîmene ku perçeyekî pir biçûkê mejiyê mirov nîşan dide. Zanyaran erdeja herî zêde domyaya diyar kirin. Dosya me ya hefteyê derbarê nexweşiya çavên tiral û tedawiya wan de ye. Li welatê Îzlandeyê ji meha Adarê ve çiyayê volkanîyê bi navê Fagrat Alsfjall agir dipijixîne. Ji ber ku li derdorê tunişt te cihê tune ye, ji bo welatiyan tu xetereyên volkanê nîne. Li gel vê yekê bi dîmenên xwe yên newaze, çiyayê volkanî bala serdêran dikişîne ser xwe. Operatorê dronê Joy Helms xwest ku çiyayê volkanî qeyd bike. Ji ber vê yekê drona xwe şande nêzîkî çiyayê volkanî. Di encama xebata Helms de dîmenên newaze yên çiyê derketin holê. Piştî ku Helms dîmenên balkêş qeyd kir, ji ber ku drona wî zêde nêzîkî şileya agirîn bû xerab bû. Derbarê vê yekê de Helms wiha diaxive. Pir normal e ku kamerayên dronê qeza bikin. Lê min xwest heta ji min were nêzîkî çiyayê agirîn bibim û ev yek jî pêk hat. Hêzên hewayiyên Amerîkayê bi panelên rojê ji rojê enerjiyê bi dest dixin. Enerjiya ku bi dest xistine dixwazin bînin cîhanê û li cîhanê bikar bînin. Ji bo vê armancê xebatên hêzên hewayiyên Amerîkayê dest pê kirin. Derbarê vê yekê de laboratuwarên lêkolînan a hêzên hewayî yên Amerîkayê dibêje ji zû veya em li ser vê projeyê dixebitin. Her wiha laboratuwar ragihandin ku serketina vê projeyê pêkan e. Berpirsyarê laboratuwarê Heather Prince dibêje ku sêwirandina panelên rojê yên bi navê Spider pir hesasin û ji ber vê yekê bi baldarî li ser panêlan dixebitin. Di qada teknolojiyê de her pêşketinek pir giring e, lê belê bikaranîna wan teknolojiyan ji bo mirovahiyê dibe ku xwedî zerarekê zêde be. Ji ber ku Amerîka herçi qas bi destxistina enerjiya ji van panêlan bi awayekî erênî binirxîne jî, tê texmînkirin ku ev enerjî wê di qada şer de were bikaranîn. Bi gotinekê din, bi destxistina enerjiyê dê asta êrişan bibin merheleyeke din. Heke hilberandina enerjiyê ji bo bercewendiyên mirovan bihata bikaranîn, dibe ku encamên din ên erênî derketane holê. Lê bi qasî ku tê armançkirin, ev enerjî ne ji bo civakê, lê belê ji bo xurtkirina hêzên leşkerî dê were bikaranîn. Ev demeke dirêj e ku hin zanyar bawer dikin ku li fezayê fezayî hene, lê belê mirov wan nabînin, an jî xwe ji mirovan vedişêrin.
ji bo piştrast-kirina vê fikrê zanyaran amûrek pêşxistin. Zanyarên ji Înglîstanê bi şopandina sinyalên molekûlî yên tevlîhev sazûmaniyeke nû afirandin û bi vê sazûmaniyê dêhabûna jiyaneke li fezayê lêkolîn bikin. Navê vê sazûmaniyê teoriya komkirinê ye. Dê bi vê sazûmaniyê perçebûna molekûlan bişopînin. Li gor daneyên ku werine bidestxistin jî dê hejmara molekûlên xweser angoyên ku naşibine molekûlên din diyar bikin. Jimara molekûlên xweser çi qasî zêde be, ihtimala hebûna tiştekî tevlîhev jî dê ew qasî zêde be. Teknîka ku hatiye afirandin li cîhanê nayê afirandin, ji ber ku şert û merj neguncawin. Lêbelê wextê ku keştiyên fezayê ji bo lêkolînê herin fezayê, dê karibên vê sazûmaniyê li keştiyan bar bikin û li wê derê lêkolînên ber fireh bikin. Ji zanîngeha Glasgowê Profesor Cronin dibêje, sazûmaniya me yekem hîpoteze ku hebûn an jî tunebûna zindiyan erê bike ye. Ji ber ku sazûmanî her molekûlên zêde kom nake. Tenê molekûlên ku bi zindiyan re hene kom dike. Ji ber vê yekê di vê lêkolînê de meşqada kîmyayê jî sûd wergirtiye. SpaceX ji bo lêkolînên berfirehtir ên li fezayê rokêtan dişîne fezayê. Vê carê jî da ku tiştan ji îskiha fezayê ya neteweyî re bişîne, rokêta bi navê Dragonê şande fezayê. Rokêta Falcon nehê bi qasî 1,9 ton tişt birine ji îskiha fezayê ya netewî re. Her wiha du panelên solarî jî bixwe birin. Vehicles pitching downrange. Li gor daxuyaniya NASAyê di hundirê kapsula Dragonê de mînakên lêkolînê yên ji bo nexweşiya pûçbûna gorçikan tovêpan bû, cûreyekê masiyan her wiha du panelên solarî ku NASA hêvî dike şeşan ji wan bişîne hene. Astronot wê van panelan bi saya destên robotîk ên li îskiha fezayê ji kapsulê bikin. Astronot û panelan ji bo meşa li fezayê jî bikarbînin. Next event coming up here is Max Q, and that is maximum aerodynamic pressure. Wextê ku rokêta Falcon nehê hate şandin, kapsula Dragonê bi awayekî otonomî bi îskiha fezayê vebû. Berî ku kapsula Dragonê bavê jin Okyanusa Atlantîkê wê mehekê kapsulê li îskiha fezayê bihêlin û paşê tevî bermayîkên tiştên ku hatine şandin dê kapsulê berdine Okyanusê. Biriya van lêkolînan zanyar hewl didin hem nepaniyên fezayê kevj bikin, hem jî pêkanbûna hîmên jiyaneke li fezayê lêkolîn bikin. NASA û Ajansa Fezayê ya Ewropayê bi hevkariyekê teleskoba fezayê ya bi navê Hubble afirandin û ev demeke bi hev re lêkolînan dikin li fezayê. Rojên borî teleskobê dîmeneke newaze ya galaksiyeke têkçûyî par vekir. Ev galaksiya li hevpêçayî di 26 Hezîrana 1876 de ji aliyê Theodor Winnig ve hatibû keşifkirin. Galaksiya hatî qeydkirin 120 milyon salên roniyê ji cîhanê dûr e. Aliyên derve yên milê galaksiyê li aliyekê xwe hêza kişandinê dike. Ji ber vê yekê ew alî ji navenda xwe dûr dikeve. Di encama vê yekê de galaksî ne tekûz xuya dibe. Bi aliyekî xwe ve hinekî xweher dibe. Bergeha NGC 2276 ji gaza zêde germ ku galaksiyê dipêçe jî bi bandor dibe. Her wiha Ajansa Fezayê ya Ewropayê dibêje ku ji ber gaza zêde germ li galaksiyê zêdebûna stêrkan pêkan e.
Di derbarê galaksiyê de zanyarên teleskoba fezaya Hubble dibêjin, wextê mirov ji nêzik ve dinêre ji ber hêza xwe kişandinê û ji ber zêdebûna stêrkan galaksiyeke ku bi ecêbeke ditewe xuya dibe. Li ser rûyê erdê bêguman mejiyê mirov yek ji tiştên herî tevlî hebe. Di hundirê mejî de pir zêde nöron, sînaps û hucreyên din hene. Ji ber vê yekê afirandina nexşeyeke mejî pir zehmet e. Google û zanîngeha Harvardê hewl dan ku bi xebateken û nexşeya mejî biafrînin. Di encama xebatê de nexşeyeke mejî hate amadekirin. Lêbelê li gor zanyaran ev nexşe ji milyonekê yekî tevlî heviya mejî nîşan dide. Di lêkolînê de nexweşekê epîlepsiyê mînakên mejiyê xwe bexşand. Di encama lêkolînê de 225 milyon dîmen û daneyên yek xal 5 petabaytî hatine bidestxistin. Di çerçoveya projeyê de hemû daneyên hatine bidestxistin bi awayekî sêrehendî gihandine hev û nexşeyeke mejî hate amadekirin. Ji bo diyarkirina hucre û pêkhateyên di vîdyoya sêrehendî de zanyaran algorîtmeyeke xwedî fêrbûneke mekîneyî sûd wergitin. Bi vî awayî zanyaran kirin ku dîmen bi çavên mirovan jî werin dîtin. Di nava van daneyên me jî de 50,000 hucre, 130 milyon sîneps û bi milyonan akson, dendrit û meylên perçeyên biçûk yên me jî cihdigirin. Tê texmînkirin ku encamên dîmenên vê xebatê ji bo lêkolînên nû yên ji bo me jî werne bikaranîn. Li gelek welatên cîhanê erdhej şê dibin. Di bûyerên erdhejan de di nav saniyeyan de zerarên mezin digihin bajaran û mirovan. Ji ber vê yekê gelek zanyar li ser erdhejan lêkolînên berfireh dikin. Li gor xebatên zanyaran di sala 1861 de li Endonezyayê li Grava Sumatrayê erdhejeke di meznahiya 8 xal 5 de qewimiye. Li gor çavkaniyan piştî erdhejê li heman herêmê tsunamiyeke dijwar rûdaye. Di encama erdhej û tsunamiya dijwar de gelek zarar gihaye mirovan. Di lêkolînên dawî de derket holê ku vê erdhejê berî 22 salan dest pê kiriye. Li Grava Sumatrayê du beşên tektonîk roj bi roj nêzîkî hev dibin. Helbet di encama vê nêzîkbûnê de hin hejandinên biçûk çê dibin. Lêbelê ji ber ku erdhejeke mezin çê nebûye, mirovan ev yek ferq nekiriye. Li Singapurê ji zanîngeha teknolojiyê ya Nanyangê zanyar Rişav Malik sal bi sal xebatên paşaroja herêmê dike. Ji bo lêkolînkirinê Sûdê ji bermahîkên herêmê werdigire û di encamê de daneyên hêja bi dest dixe. Zanyar dibêjin de ku pêşî li erdhejan were girtin, divê hin xebat wernekirin. Bi teknolojiya GPSê divê xweber dine binê okyanusan, kadê erdhejek biqewime yan na bibînin. Du weldandenê de carnan hin zarok bi nexweşiyan ji dayîk dibin. Hin nexweşî piştî weldandenê zû têne tespîtkirin û tedawiya wan têkirin. Hin nexweşî jê hene ku di zarokan de zû bi zû xuya nabin. Yek ji van organên mirovan çav in. Hin nexweşiyên çavan ji derve diyar nabin û malbat jî ji ber vê yekê nexweşiyê fêm nakin. Çavên tiral yek ji wan nexweşiyên çavan e ku hem divê di temenekê biçûk de were tedawîkirin, hem jî ji aliyê zarokan ve nexweşî zêde nayê fêmkirin. Wextê zarok ji dayîk dibin, her du çavên wan dîmenan digirin û dişînin ji mejî re. Di mejî de her du dîmen dibin yekperçe. Her rewşên ku vê pêvajiya asteng dikin ji aliyê zanistê ve wekî tiraliya çavan an jî ambliyopî tê binavkirin.
Di encama çavên tiral de gelek caran çavên zarokan şaj dibin, an jî qapaxên çavên wan ber bi jêrvetên. Bi vî awayî pirî caran nexweşî tê fêmkirin. Lê di hin nexweşan de ev her du rewş dernakevin holê û ji ber vê yekê nexweşî di temenên biçûk de nayê tespîtkirin. Giringiya tespîtkirina çavên tiral a temenên biçûk de ew e ku tedawiya wê hêsantir dibe. Wextê ku nexweşî hate tespîtkirin, çavên sax ên zarokan bi bandekê têne girêdan. Bi vî awayî çavên tiral mecbûr dimînin ku bilivin. Wextê ku çavên tiral dixebite, bi demêra tiraliya çav kêm dibe. Pirî caran hem çavên zarokan têne girtin, hem jî nojdar berçavkan didin zarokan. Tedawiya çavgirtinê di zarokan de encamên erênî derdixe holê, lêbelê tedawî ji bo temenên mezin bê bandor dimîne. Bi salan zanyar li ser vê nexweşiyê xebitîne, lêbelê di tedawiya meznan de jî tedawiya çavgirtinê bi awayekî din derdikeve pêşberî mirov. Navê tedawiya çavên tiral nörovizyona û hêj zêde çê nebûye ku hatiye keşifkirin. Di tedawiyê de nexweş li ekranên kompîterê dinêrin, hewl didin peywirên dîmenên taybet şîro vebikin. Wextê ku mirov ev yek dîtin, bi mawsê kompîterê ditikînin û bersivê dişînin ji sazûmaniyê re. Heke bersiv rast ve dîmena li ser ekranê diguhere, heke bersiv nerast be kompîter hişyariyê dide mirov. Heta ku mirov dîmena rast şîro ve neke heman tiş dubare dibe. Ev dermankirin bi taybetî ji mirovên ku çavên wan hinekî tiral e baş e. Lêbelê kesên ku çavên wan zêde tiral bûne ji vê tedawiyê encameke baş negirtine. Ji bo parastina ji vê nexweşiyê ya herî baş ew e ku malbat di temenên biçûk de tevgerên zarokên xwe bişopînin û wan bibin nexweşxaneyê. Anna di pêşa rojê de dibe ku zehmetiyên zêde bide mirovan.